Silav ji bo we tevdan guhdar û temaşevanên Radyo Bîr FM. Beşê xwe yê hevpeyvînî ji gulava sibehê dest pê dikin. Wekî me anî ziman me behsa biryara dana rêdanên nêçîra masiyan li herêmê bikin. Bo zêdetir em agahiyan derbarê vê mijarê de nas bikin birêz Rûken Şêxmûs hevseroka Rêveberiya Sewaldariyê li herêma Cizîrê li gel me ye. Roj baş ji bo te birêz Rûken. Roj baş gelek spas saxbin heval. Destpêkê em bipirsin çima xwest hûn di vê demê de biryara rêdana nêçîra masiyan derxînin? Ji xwe em giştî dizanin di vê mehê de masî zêde neşît in di vê di ve hersê mehê havînî de û taybet dema biharê de ji ber masî derdikeve teqrîben ser wecihê avê. Di vê fetrê de masî zêde zêde neşît dibin tê de. Di vê wextê de biryar tê standin ji bo masiya ema her sî mehê çile tê sekinandin. Biryar kengî dikeve warê cîbicîkirin yan tenfîzê û hetanî kengî ev biryar berdewam dike? Ji yekê meha şeşa heya 28ê meha didwa ye. Wekî din qedexe ye ku nêçirvan masiyan bigirin. Qedexe ye. Em behsa pêwîstiyên ya pêwîstiyên nêçirvanan bo nêçîrê bikin gelo çi kaxiz pêwîst in ta ku rêdana xwe bisînin û divê serdana ku derê jî bikin? Em giştî dizanin ji bo alîkarî xwediyê masiyarê seyadê ê masiyarê tişkî zehmet tine her kesê ê ku berî niha bîtaqa seydê standibe tên bîtaqa xwe tenê tînin sûretekî şexsî û dicedidînin risûmê xwe nih dike. Ema ê ku nih ewel car tevlî wêna dibe û bîtaqa seydê derdixe tenê pelka komînê û sûretê hewiyê û sûretekî şexsî jêr lazim e û risûmê xwe dide. Ji bo vekirina cihê wana me çar bajar diyar kiribûn, Hesekê, Qamişlo, Dirbêsiyê, Girkêlegê. Gazin ji xwediyê masiya ê seyadê masiya zêde hatin me li hemû bajara vekiriye ana halê hazir de. Bi giştî gelo birêz Roken hejmara nêçirvanên masiyan li herêmê li ber destê we heye çiqas in? Digê 1500 salane. Salane 1500 nêçirvanên masiyan hene. Ji Qamişlo bigir heya Hesekê. We diyar kiriye ku gelek binpêkirin yan muxalefat ji alî nêçirvanan çêdibin. Heger hûn behsa vê yekê ji me re bikin ew çi ne ew binpêkirinên ku çêdibin? Ji bo ev bîtaqa seydê li pişta bîtaqê daniye zêde sê sinara navê xwediyê seyad nabe ino bavê ji seddê zêda sê sinara ew sinare tê sadirandin 25 hezar muxalefe ye. Ev hal go sinara zêde bavêjê ema go em bêjin şebekê bavêjê dê ji bo masiya zêde bigire di hundirê seddê de ew muxalefa wî 100 hezar e. û taban sinarê wî na û şebeka wî jî tê sadirandin. Yanî karî wî bi yek carê nayê rawestandin tenê tenê xeramet wekî wanê ziman. Xeramet û iddatê wî na ê pêre em bêjin sinare bin yan şebeke bi ku muxalif bi zêda wê bi tê sadirandin bîtaqa seydê jî jê tê kişandin. Zor spas birêz Roken hûn bixwazin tiştekî di dawiyê de bibêjin fermo. Gelek spas ji we re heval. Em gelek kêfxweş bûn tevlî qenata bûyer bûn. Ji bo xwediyê masiya em bihêvîne her kes nîzamî tevlî karê xwe bibe û em wek rêveberiya xweser Hirasê me ser sidûda hene ey muxalefat ey tecawuzat heta demekê muteexir di yanî wextekî teng de bijî ji rojê elmetî me tê kirin em derdikevin ser karê xwe disekinin. Em bi hêvîn her kes yanî li ser karê xwe bê sekinandin siwan ji aliyê seyada bi yan jî ji aliyê rêveberiya xwe ser ve be. Zor spas birêza Rokan Şexmûs hevseroka Rêveberiya Sewaldariyê li Herêma Cizîrê ku til gel me bû bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên me piştî vê navberê em ê xeleka xwe berdewam bikin.